Şanoya Kurdî ev xwe jî gelek babet in. Yek jê nivîsa şanoyê, nivîskarê me yê şanoyê gelekî hindik in. Belkî ê wilo cem me navdar û xweyî berhem mamoste Ehmed Îsmaîl e. Çend pirtûkê wî yê nivîs ê şanoyê hene. Wek dî nivîskarê şanoyê gelekî kêm. Di do lêstikvanê şanoyê an jî şanoyê kar tênin. Ew jî kesê pasportê de tune ne. Wê Derhenê derhene an jî muxricê şanoyê ew jî kesê paspor kêm. Lewre bi rastî şano bi xwe gelekî bandora wê heye li civakê. Lê mixabin ew şanoa tu bêjê wek karekî baş û bi rêk û pêk û rêxistinî ez bêjim belkî hek hebê jî wê gelekî zehîf. Salatê erdê Şanoyê tune ne wala. Bêhtir şanoyê me bi Newroza û bi ahengê me ve girêdayî ye. Şanoya Kurdî heye wextê xwe yê wê hebin, wextê berpirsê wê hebin, wextê hebin lê bipirsin şano Kurdî şano heye yanî mewcûd e. Salatê erd ez xwedê bar nakim bes ez bijim belkî Rimêlan heger Hebê lê di devera Dêrikê min nedîtiye rastî. Şano di qonaxekî herî têkçûyî de ye. Ne tenê li ser astê Rojava, yanî her wesa li ser astê Rojhilata Navîn û him cîhanî jî navnetewî. Yanî şano astengiyên herî zehmet dikişêne. Ji ber şano wek tê zanîn maka her heft beşên hunerî ye. Ji ber wê yekê jî şano ango ne bi bazarê ve girêdayî, bi ticaretê ve girêdayî ji wê yekê jî astengî herî mezin li pêşiya şano derdikevin. Heta li ser astê rojava şano heye an tu nînin, em dibêjin heye û nînin, çawa heye û çawa nînin. Heye şêwazin gelgên teqlîdî û klasîkî. Nînin Ne xwe negiyandî astê astê şanoa tê xwestin ji bo bibe çareseriya pirsgirêkên civakî. Salatê erd hene mesela wek niha li vê derê wek navenda Dicle salawiya erd hê. Em mihane heger ne mihane her du miha erdek tê tê pêşkêşkirin tê pêşkêşkirin. Bi teknîka ne xurt bes wek derfetên sale û û ciyê şano lê bê pêşkêşkirin hene. Dibêjin ha mesela Rojava de şano heye a nîne erê heye bes şêwazên teqlîdî ne. Heta em bikarin vê şanoyê pêş bixin, em pêwîstî û pêdiviya me hinek mîkanîzm. Şano helbet berî niha zayîfî hebî. Ji ber îmkaniyet ew nebîn. Me şano çawa şê dikir berê di oda de bî, di cihê veşartî de bî me dikirin. Ama niha sanê bixwaze şano, şano heye. Derfet hene, cih hene, salatê erd cem me hene. Bes pişkî kêmayî di alîkî de heye di alî nivîskar. Sanê nivîskar, nivîskarê me jî hene li bes xwe nadine pêş. Bes di alî şano de pişkî kêmayî heye. Di alî şano de pişkî kêmayî heye nivîsa wa di alî şano de. Di alî helbestê de dinivîsin, di alî çîroka de dinivîsin, di alî muzîk de dinivîsin ama di alî şano de pişkê stayî heye.